Ewa ku Wezareta Kehrebê daye me teqrîben rojane eger em muedil werbigrîn nêzîkî 10 saet û 9 deqîqa heta 10 deqa bûye. Muwelîda hesab ew cedwelê ku Lîcanêt muwelîda daye me. Kehreba ew 24 saetî elbette. Bara pitirê ya parêzgeha Duhokê ew bûn ku kehreb ya 24 saete hebîtin. Ew jî nêzîkî 13 saet û 50 deqa kehreba day. Me berê xwe darê taybet ev heyve jî ku 31 e. Ew jî karîgeriya xwe heye heyve 31 gel heyva bihêt meselen 28 roje cewaziyeke heye. Bi şiklekê giştî nêzîkî sê saeta Duhokê pitir Muwelîd Duhokê pitir parêzgehê dî kehreba day. Sara ampêrê nama beyna 8.5 heta 22 ye. Bes ewa 22 yan muhim vêtin sara hîç ampêrekil hevdewnîva derbas nebîtin ewa dî em dê wekû hikûmet ve îdara parêzgeha Duhokê em dê dama wê kê. Vê mizgîniyê bideme xelkê me ku ev rû me ya kitaba kirî. Dest bi rakêşana nêzîktirîn mawe dê dest bi rakêşana bûriya gazê hête kirin li cihêt ku kêlgê di gazê lê hey bo parêzgeha Duhokê heta digihîte cihê tewlîdkirina kehrebê yanî wîstgeha kehrebê ya Koşê ku dişêtin 1000 megawatê di kehrebê bêxîte di xizmeta Herêma Kurdistanê de.